Ez niha hatime li Înstîtuta Kurdî ya Almanya bal hevalên vir kîjan ku mafê hunera min wisa jî ya bavê min ê rehmetî Reşîtê Baso hemû stranên min û hunera min wisa jî bavê min biparêzin ji bo pêşerojê wisa jî min mora xwe û îmza me tev hevala me wek peymanek me anî holê. Eva ji bo huner, ji bo em bêjim çand û hunera min û ya bavê min yanî nifşê pêşa me ku bizanin ku ev kesana çi xizmet kirine ji bo gelê xwe. Wisa jî ez dixwazim hemû hunermend bi dil û can dixwazim ew hunermendê me dinê jî bên Înstîtuta Kurdî ya Almanya bal hevalên vir, hevalên gelek baş in, geleka zanistî, geleka bi qanûn û zagonên baş mafên stranan bire biparêzin ku ji bo wan wek mîratek bimîne heta hetayê. Gelek spasiya xwe mezin ez didime Înstîtuya Kurdî û xebatkarên me yê vir. Gelek spas.